Rêberê pkk Abdullah Ocalan peyamek ji eşîretên Erebî re ku li Rojavayê Kurdistanê û li bakurê Rojhilatê Sûrî dijîn yanî li navçeyên Rêveberiya Xweser nameyeke taybet ji wan re şandiye. Çima name ji wan re şandiye? Ocalan di nameya xwe de çi dibêje? Dibêje yekîtî û piştgiriya we ji bo Kurdan û piştgiriya we ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk HSD gelekî girîng e. Ji wan xwest ku bibin alîkar û piştgir. Abdullah Ocalan got, hûn bi vê yekîtiyê bingeheke dîrokî ya nû di navbera gelên Ereb û gelê Kurd de ava dikin. Dibêje, di kûrahiya dîrokê de her demê dostanî û biratiya di navbera Ereb û Kurdan de jî li pêş bûye. Got, ev yekîtiya ku hûn îro bi rê ve bibin ji aliyekî dîrokî ye û ji aliyekî din ve jî civakî ye. Abdullah Ocalan dibêje, divê Kurd û Ereb bi hev re bijîn û ev jî girêdayî piştgiriya we ye ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD. Got, hûn dikarin roleke girîng û dîrokî di avakirina Sûriya Demokratîk a min û yekgirtî de bilîzin. Dibêje girîng e Ereb, Kurd û Suryan û Aşûrî û her kesê ku li ser wê axa pîroz dijî ji bo vê biratiya dîrokî kar bikin. Kurê Wezîrê Berê yê Berevaniya Sûriyê Emîd Menaf Tlas li Parîsê li Peymangeha Zanistên Siyasî civîneke mezin çêkir. Yanî yekem car bû ku civîneke bi awahî çêdike û hejmareke mezin ji xelkê tê de beşdar dibe. Got, Pêwendiyên wî û General Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD, dibêje pêwendiyên me baş in, em dostên hev in. Her wiha xwest li Sûriyê encûmeneke serbazî were avakirin, ew jî saziyeke nîştimanî laîq be. Dibêje ew saziya serbazî divê hemû xelkê Sûriyê biparêze. Hikûmeta Şamê gelekî hewl da ku ev civîna Menaf Tlas çê nebe li Parîsê lê Parîsê guh neda daxwaz û zextên hikûmeta Sûrî. Menaf Tlas kesayetiyeke serbaziya naskirî ye. Li Sûriyê bavê wî Mistefa Tlas bû. Gelekî nêzîkî Hafiz el Esed û Beşar el Esed serokên berê yên Sûrî bû. Menaf Tlas xwest Hesedê û hêzên Duruzî jî bibin beşekî girîng û sereke di nava artêşa Sûriyê de. Got, Nêzîkî 10,000 efserên Hesedê û hêzên Siwêda ji hemû pêkhateyên Sûrî li gel wî ne ji bo avakirina encûmeneke serbazî. Her wiha xwest ku çekdarên biyanî yên di nava hikûmetê de derkevin û ti rola wan di pêşeroja Sûriyê de jî tune be. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS'ê doh roja 13 mehê civîneke berfereh saz kir, piştre daxuyaniyek belav kir, kopiyek ji wê daxuyaniyê gihîşte Rûdawê. ENKS'ê got wan hejmarek biryar standine ji bo ku di vê pêvajoya girîng de bikaribin bi rola xwe ya bihêz rabin. Emîndariya Giştî ya HSD'ê tekez kir mesedê ENKS'ê, Encûmena Niştimanî ya Kurd, Emîndariya Giştî ya ENKS'ê tekez kir ku ew bi her awahî girêdayî encamên Konferansa Yekrêziya Kurdî ne ku roja 26 Nîsana îsal li Qamişlo hatibû avakirin û hemû aliyên Kurdî tê de beşdar bûbûn. Her wiha got, divê rola şanda Kurdî ya hevbeş aktîf bibe û ji bo çareserkirina pirsa Kurd rola xwe bibîne. Tekezî li ser wê yekê jî kir ku mafên Kurdan yên rewa û netewî di Sûriya Demokratîk de hem jî di Sûriyeke ne navendî de tê misogerkirin. ENKS'ê xwest li ser prensîbên rêkeftina Duhokê ya sala 2014 lêvegereke Kurdî were avakirin û ew lêvegera Kurdî jî nûnertiya hemû gelê Kurd li Sûriyê bike. Partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gelekî aciz in. Ji çi aciz in? Ji daxuyaniya dawiyê ya vê dawiyê ya Serokê Sûriyê Demkî Ehmed Şer yanî ji hevpeyvîna ku kiribû bi taybetî di derbarê pêşeroja Sûriyê de, di derbarê mafê Kurdan de Encûmena Kurdî li Hewlêrê civiya. Tekezî li ser federalîzmê kir. Got em federalî dixwazin. PYD jî hişyarî da ku dubarekirina sîstema merkezî, navendî ya berê jî wê bibe şaşiyeke gelekî mezin. Aliyên Kurdî dibêjin Sûriyeke nû bêyî naskirina mafên Kurdan û bêyî sîstemeke ne navendî aram nabe. Raporteke me heye lê temaşe bikin. Hêvî ne ku baş bibe. Em hêvî ne û xwe ne baş e yanî. کۆبوونەوەی نوێنەرایەتی ئەنجومەنی نیشتمانی کورد لە سوریا ئەنەکەسەیە. رایەک سیاسی موخالف. لە پایتەختی هەرێمی کوردستانەوە تاوتوێی گوتەکانی ئەحمەد شەرع سەرۆک کۆماری قۆناخی ڕاگوزەری سوریا دەکەن و پێداگرن سوریای نوێ بێ سیستەمی فیدراڵی و داننان بە مافی کورد سەقامگیر نابێت. چ دەستهلاتە هاتیە بڕاستی ڕشد سەر ئەنو دوێ سوریا یەک پەرچە بێ یەک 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 بێ نە بە پەرچە ببێ و ئەم وەک لایەنên سیاسی ژی بڕاستین حەتا نها مە نەت بەلاڤۆکێ خود نە ت دەرا دن مە دەعوا پەرچەبوونا سوری نەکریە. نا بێگومان ئێمە ئەم مافێ مە ئەم ژ سوریە دخوازن ئەنو گەرەک فدرالی بێ لا مەرکەزی بێ تشتەکی گ ئەم زانبن وەک مافێ ملەتێ کورد هندرê سوری de parastî bê û divê di destûrê jî de bê çespandin. Axaftina a Serokkomarê ê demkî ê Sûriye Ehmed Şerih bo miletê ê Kurd yekemcar Serokkomar gê îtîrafekê dike dibêje ino mikewinê ê Kurdî. Eger navendî li Sûriye neyê pêkanîn bi rastî rewşa a Sûrî bêtir ber bi xerabiyê der, bêtir ber bi nexweşiyê der. Ew a ku bihêle emn û eman û îstiqrar di hundirê Sûriya de çêbibe. Sedem, te dît qonaxa veguhêz de wek serokê desthilat. ئەحمەد شەرع لە دوایین قسەکانیدا لەسەر ڕۆژئاوای کوردستان ڕۆژی هەینی ڕایگەیاند، سوریا واز لە یەک بز لە خاکەکەی ناهێنێت، ئەمە سوێندێکە لەبەردەم گەل خواردوومانە کە دەبێت هەموو خاکی سوریا بپارێزین و یەکگرتوو بێت. Tesrîhatê Ehmed Şer'a vê dawî nerînî bûn li gor maf mafên gelê me Kurd. Bi taybet yanî ew ya Di qonaxa ser di pêşiya qonaxa xwe de wek serokê demkî ji qonaxa ji desthilata demkî re li Sûriyê gotinên xwe baş bûn. Desthilatek hebû, rejîmek hebû, stemkar bû. Şêwazek li sîstemekî danabû ke zor merkezî bû, mafê hemû netewekan û pêkhatekanî tir tiya xurabû. Esasê şoreşê Sûriya li ser em em Dawakariyane bû. Esta to bêyî bi hukmekî taze, bi desthilatdariyekî taze heman sîstem dubare keytewe, ema halayekî kuşinde ye. Em halaya xwî wa li Sûriye akatewe keber û dabeşbûn birwat. شەش مانگ لەمەو پێش ئەحمەد شەرع و مەزڵوم عەبدی، فەرماندەی گشتی هەسەدە، ڕێککەوتننامەیەکی هەشت خاڵیان واژوو کرد، بەڵام تا ئێستا جێبەجێ نەکراوە و هەردوو لایەن تێیدا یەکدی تۆمەتبار دەکەن. مستەفا گۆران، رووداو، هەولێر.